Dema we xweş bê hemû guhdar û bînerên Izgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di weşana me ya zindî re jî hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dem baş, mijara xeleka me ya vê hefteyê ji xwe me dest pê kiribû bi rêzimanên destpêkê. Îro beşê çaremîn ji rêzimanên destpêkê ku ew jî rêzimana Cegerxwîn e. Bi rastî Cegerxwîn di şê di 1960 61ê li çû Bexdê teban ji wana ew ew xwestibûn terefê hinganê jî di ew zankoa kurdî vebûbû di sala 1959 58 vebû di Hinganê ji ware wek mamoste divîbûn di beşê Badînanî de yanî Kurmancî de. Cigerxwîn çû li wir salekê duwa ders da. Vêce wî di 61ê de, 1961ê, rêzimanek bi Kurmancî, bi Kurdî çêkir. Bi tîpên erebî jî hatibû çapkirin li Bexdê. Bi rastî ev pirtûk nehat yanî Sûrî nedîtin illa vê dawiyê berî 20 sala tişkî wilo yanî xelkê nû dîtiye. Yek jê nû bi tîpên erebî bû û Kurdên Rojava bi tîpên latînî Kurdî dixwendin. Kesê bi tîpên erebî xeynî ew kesên melayên me ê berê bi ewana bi tîpên erebî kurdî dinivîsandin ev hebû. Lê wekî dîtir xwendevanên yanî hemû ji Hawarê ya Getsî û Dûa de li li Sûrî belav bû û Xelkên Sûrî yanî bi yekê bi kurdî yanî dixwend dinivîsand bi tîpên latînî bû. Ji lewra jî bi rastî rêzimana Cegerxwîn yanî nehate vir û kesî yanî kesî ti feyde jê nekir. Lê ev pirtûk min xwend bi rastî pirtûk ev jî kengî berî berî 20 sala min xwend. Bibûrin. Ev pirtûk di naveroka xwe de Cegerxwîn yanî her çende nû bi rastî kurdî yanî wek dibê kurdîzanekî baş bû û gelek bi zimanê kurdî xweşik dizanî û xwe û helbestên wî ne bi kurdiyeke petî bû yanî bi kurdiyeke fusha bû. Û rast e hin car peyvin erebî tê xistine nav de lê wekî dî bi giştî bi kurdiyeke petî, standar, digot û zi û di ti carî jî di zimanê kurdî de cigerxwîn şaş nebûye bi rastî yanî di helbestên xwe de lê ema şîrovekirina Rêziman meselek dî ye, Cegerxwîn xwezî nenivîsandibane ev ev rêziman ji ber ku ket gelek şaşî ye jê re ne lazim bû. Yanî hatiye çi rêzimana kurdî li gor rêzimana erebî çûye. Yanî wek ana em bê car û mecrûr. Yanî car û mecrûr di erebî de heye yanî ev tefsîr ev di kurdî de em jêr dibê tewang yanî wek yanî tewang bi awakî ye rast e hin car diyarden hene ziman nêzîkî hev yanî wek hev tevdigerin wek em bêzin em bêjin meselen bi erebî fil medresetî. Yanî ew iya hanêkê ji ber ku çi dibê inu gava herf cer hebê di erebî de ew navê piştî fî weke el medrese meselen divê kesra bê mecrûr bê bi kesrê yanî tê bê fil medrese tî nabê fil medrese tu ya fil medrese ta ne merfû û ne mensûb tê de çênabê ji ber ku ev jî Mesela girêdaye bi zimanê erebî ve. Ha ha. Di kurdî de jî meselen dibêjin meselen di me di li li dibistanê li dibista ew ê tê bi dibistan cihekî yanî di di rêziman de mê ye ê distênê yê bê li dibistanê a ev jê re dibê tewanga ya îzafê de ya tewanga piştî nav piştî piştî çi daçeka yanî piştî daçekan ew navê mê piştî daçekan gelek car ditewê yanî ew ê ê disênê dengê ê li dawî disênê. Cegerxwîn newlo dibêjê ne wek ez ane şîrove dikim ewna dibê ra hatî li cemê heta çi gotinin yanî formula wî ne bi awayê bi awayên çi bi awayên soranî hatiye yanî car we mecrûr bi erebî yanî hatiye îca wî ne wî ne tercimandiye Li gor soranî wergerandiye. Yanî meselen di vir de heye kanî ha ana li vir çi jî heye meselen pesin pesin ji sifa re standiye bes ya ya car we mecrûr bi rastî rakêş hatibû rakêş û rakêşraw. Rakêş û rakêşraw ev bi ev wek dariştin li gorî zarê soranî hatiye ne li gorî kurmancî jî hatiye. Teban ji xwe navê pirtûka wî ne em ê ji wer bêjin Awa û destûra zimanê kurdî. Awa û destûra zimanê kurdî. Yanî wîna awa û destûr wek wek em bê qewaid luxul kurdî ye yanî bi wî rengî hatî awa û destûra awa û destûra zimanê kurdî. Di vir de bi rastî em xwend yanî gelek têgehên wîna Têge yanî mefehîmê ê ziman, ê rêziman bi têrm ne, wî ewqa têrm danîne bes têrmên wî ne li gorî li gorî şiroveha zimanê erebî bi temam hatiye. Meselen em di erebî de heye el-mubteda wel-xeber. Yanî wîna hatiye divê Cegerxwîn di di şirovekirina xwe de wa diçê û dibêjê di peyvê de yanî peyv wek riste yanî bi kar aniye. Em peyv wek el kelîme meselen çêdibê lê peyv ne riste ye, riste e cumle ye. Yanî peyv kiriye cumle. Di peyvê de du parçe binyadî hene ku bê wan peyv tekûz nabe. Ew jî çi ne? Destpêkiraw salox. Destpêkiraw yanî li vir dîsa çi ji bedira dibê destpêkirî meselen el-mubtede destpêkiraw kêfa wî wilo hatiye xuya dike ji soranî re yanî bi vê formê El-Mubtede tercumandiyê destpêkiraw yanî dê bi xwe wek werger durist e yanî wilo durist hatiye. Salox El-Xeber ev bi kurmancî bi soranî nîne salox di kurmancî kin dibê ev bi vê saloxê wek vê li gor vê saloxê yanî li gor vê xeberê hatiye. Bes çi ev wilo di qewaidê meselen îngilîz di îngilîzî de heye jêr dibê subject û predicate. Yanî ne. Ne wek dibê mubteda û xeber zimanê ereba ew daniye ji xwe re. Meselen niha di zarê soranî de çi di vir de bi kar tê? Du mustelehê dîtir hene, furs jî bi kar tênin, nîhad û guzare. Nîhad, Nîhad yanî cihê subject ya cihê mubteda û cihê xebar guzare bi kar tê. Guzare bi xwe jî tê mana wek mane jî tê yanî guzare û tê li di vir de wek predicate bi îngilîzî em bêjin mubteda û xebar meselen em bê em bê Meselen ev şagirt jêhatî ye. Ev şagirt dibê mubtede yanî dibê nîhad ya destpêkiraw wek Cigerxwîn dibêjê destpêkiraw û jêhatî ye. Jêhatî dibê xeber yanî wek predicate em bê bi îngilîzî ya meselen salox li gorî cegerxwîn daniye. Di vir de yanî em tên agahî û têgehên gi cegerxwîn wek zimanê rêzimana erebî dênê pêşiya xwe û zimanê kurdî li ser yanî ji bedela erebî cumlê bênê Ya peyvê bênê kurdî tênê yanî bi vî rengî çênabê şîrovekirina ziman. Mero heye yanî yek feydê ji rêzimanên dîtir bike yanî eva ya baş e. Gelek tişt diyardeyên ziman wek hev in rast e. Lê her her zimanek têrim ne li gorî xwe didênê, li gorî şirovekirina Zimanê xwe didênê gi bêhtir nêzîkî hişê yanî wî mirovê ê yê gi bi wî zimanî diştexilê. Meselen ana dibê Şêrgo bi mêranî deng daya. Şêrgo bi mêranî deng daye. Hatiye bi mêranî a va li vir min dît. Bi mêranî bi herf cer yanî bi mêranî yanî mêzê va li vir daniye. Ev jî dibê bi mêranî rakêş û rakêşraw. Rakêş û rakêşraw yanî car we mecrûr. Yanî bi rastî ev xerîb e yanî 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 bi xwe werger di wergêranê de jî dirust hatiye wek wergêran yanî lê ev şîrovekirina rêziman ne dirust e çênabê yanî ev ya dûvre dibê Di vî şêweyê bi vî awayê şîrove kiriye. Em ê werin ser têgehên wî ne hinek dîtir jî em ê bibînin nû rêzimana Cegerxwîn. Meselen di vir de niha fail Fail tevî di îngilîzî de ew jî dîsa her subject e. Yanî çilo ji mubtede re jî subject e, ji fail re jî subject dibêjin. Di kurdî de new yanî di bi rastî meselen di erebî de jî fail başqe ye, sub mubteda başqe ye. Her du riste cumle ne wek hev in. Vaya dirust e. Di kurdî de jî ne wek hev in. Gerek e yanî fail gotinek dîtî. Teba îngilîzî meselen di agent jî bi kar tênin. Agent ew jî wek fail yanî bi kar tênin. Hin car meselen agent noun yanî wek ismil fail bi kar tê. Fail vir li cem Cegerxwîn hatiye krok hatiye. Krok krok çi hatiye ji kir hatiye kirin. Kirin kiriye krok yanî eveya ê ne yanî çê nabê bi rastî dîse ev jî li gor peyvên yanî wek mêjok û mîjok dibê berxa mîjok ya meselen gerok ew kes ya ew mirovekî gerok e gelkî digerê yanî tirsok e gelkî tirsê yanî. Li ser yanî mebesta min li ser wê wek dibê li ser wî qalibî ev peyv dariştiye. Wilo jî peyv krok in û bê fail ana niha biker heye, biker bêhtir cihê xwe didê. Kara heye, kara ke ji kar hatiye. Kara yanî eyn hemberî doer bi îngilîzî. Do, do û doer. Do yanî karekî dike, dike yanî. Kara wek çi? Wek wezna zan û zana. Yekî zana ye, yekî kara ye. Kara mana fail. Ev gotin gelkî dirust hatiye. Çima? Yek jê ev gotin min di zimanê di zimanê sensekrîtî de dît. Kar, eyn gotina kar hemberî doing. Doing ya work em bêjin bi îngilîzî, kar eyn wek erebî ye'mel, yef'el vî alî kar heye. Kara di sensekrîtî de dîsa heye, kara bi mana fail. Yanî her meyze yanî çilo ana li vir kara kî kara peyvek wekî wilo di kurmancî de bi kar nayê yanî kara yanî di wek zimanê bingehî de winda bûye. Lê em bi xuyatkê berê hebû çima di sanskritî de heye û a dîtir ev kara kurda dîsa daniye veya Mesûd Mihemed kara wek têrim. Wek têrim ku ser wezna zan, zana, zanîn, zana a wî jî kar, kara bi kar anî. Ji lewma meselen cumla enû kar û kara, kar fi'l bê, kara fail bê, berkar mef'ûl bihî bê. Bi rastî sê gotinê gelkî xweş in û sivik in û yanî di ziman de yanî ser zimanê mirova gelkî sivik tê yanî weveya gelkî giring e. Di ziman de çi form çiqas wilo form şayîk bê û sivik bê û kurt bê. Peyveke dirêj wek dibê wek gê meselen li ba Celadet hevdu hevedudanî Hevedudanî yanî murekeb. Ya min got hevedudanî 5 birge ne yanî 5 meqate in meqte sewtî. Bes lê wekî dî yanî em bê meselen kar kara kara didone kar yek e yanî berkar didone yanî Divê ev kar û kara û berkar hemû bi qasî heve dûdan ye yek peyvê. Li vir sê peyv in. Yanî amazing e. Yanî di vir de bi rastî divê mirov ha ji vê meseleyê hebe nû têr im çiqas sivik bê çiqas kurt bê. Yanî peyva meselen a sada Ji a dariştî çêtir e mirov bibînê. A dariştî ji a hevedûdanî wek rêzimana Celadet Bedirxan yanî ya meselen vê dawî bi rastî meselen ev gotin min bi kar neanîne di rêzimana rêzimana min de hûn nabînin milêk dayî hîn 1993 a yanî hingî yekem Gotar bû min belav kir, tê de mi peyva lêkdayî bi kar anî, ji ber ku destpêkê berî ku ez binivîsênim pêşe sala mi rêziman xwend û mi têrmên xwe wek divê durist ê durist mi hilbijartin, ne inû mi danîn, mi hilbijartin ji her du zarên Zimanê kurdî yên kurmancî ji alîkî yên soranî ji alîkî. Çi? Yê soranî jî yanî meselen sêçareke di di rêziman de dinivîsandin her yekî têrmek bi kar tanî. Min ji hemû têrma carina peyvek heşt têrm yanî sê têrm ya çar têrm li nik soran peyda dibû û li nik kurmanca jî çar têrm. Yanî Bedirxan bi şiklekî. Reşîdê Kurd bi awakî, meselen hinek dîtir bi awakî din. Wilo min ji xwe re hin çi êg min dît bêhtir yanî li bar, li bar yanî munasib min ew bi kar tanî, îstimal dikir di rêzimana xwe de ji bo ku ez karibim hem têrmeke durist li gor têgehekî durist li gor em karibin ku em bi yanî bi awakî durist têrmên xwe ava bikin. Gelî guhdara bi rastî hîn jî tiştnî dî jî hene li Bacegerxwîn wek ana meselen dibê devxwar, devxwar yanî el îmale, el îmale tewang, tewang Çêtir e ji devxwar. Di wija ew çi dibê devxwarî. Devxwarî hamberî tewang hatiye. Devxwarî wilo nabê ebeden yanî heyfa yekî wek jigerxwîn yanî ev e teban belgeya inu Îmala fêm nekiriye xweşik bi çilo yanî dûvre yanî rêzimana Celadet nexwendiye ana Celadet rêzimana têrmên wî na durist in lê lê meselen ne li bar in meselen dirêj in ya wilo meselen gij in yanî em ji alîkî dî de lê çi merod neqênê Têrm, têrmeke kurt bê û şayîk bê. Lê têrmeke kurt bê û ne şayîk bê, a şayîk çêtir e, yanî bi ser wî esasî mero pêk tênê, wek dibê û bi kar tênê. Gelî hevala, wextê me nema, heya careke dî hûn di xêr û xweşiyê de bimênin, wey hûn sax bin. Spas.